Dan tekoşîn hêz û xîret. Çendî sal ev zor û zehmet dan tekoşîn hêz û xîret. Li ser milan laş û darbest tev ji bo te heyîn û jiyan. Li ser milan laş û darbest tev ji bo te heyîn û jiyan. Serî de em heval Nojiyan û şehîda hemû bîr tînin. Em bejna xwe li ber şehîdbûna wan ditewînin, sersaxiyê ji malbatê di wan re dixwazin. Bi rastî jî îsal yanî salvegera heştemîn a heval Nojiyan e. Wekî li ber çavê me bi rastî jî ew saeta ew gava dema li çepelê şêr de her tişt da ragihandinê her tişt da xuyakirin. Yanî dera Yanî heçî dere ew wektî heba heval Nûşen xwe digihande wê derê dayîkeke li kê derê be xwe digihande wê dayîkê mesel wê dayîk zor û zehmetiya wê dayîke li fermanê de çi dîtî çi nedîtî hemû da ragihandina da ragihandinê. Bi rastî jî em jî îro em hatîne salvegera wê heştemîn e. Em dibêjin me soz da heval Nûjiyan jî û em soz didine şehîda jî heta nekê de ruhê li ber bedena me ye em ê li pî şopa şehîdê xwe bin em ê li pî etra şehîdê xwe bin. Yanî xwesteka şehîd Nûjiyan rastî rizgarkirina Şingal Şingal rizgar bibe. Bi temametî miletê Şingal vegeriye Şingal a ser axa xwe, ser milkê xwe, ser cîwarê xwe. Dî min ji me re wisa jî digot. Gelek care dihate ba min. Rastî jî berî mala me bête vir em li kampa Newroz jî bûn. Heval Nûjen bihata çend dêrikê hemû li derekê nedibû dihate ba min. Digot ez biçim ba dayîşemê dayîka min e. Ji berê de jî rastî jî yanî wekî niha ew saete li ber çavê min. Dema gotin şer li nêvexanê Sinûnê de çêbû. Rastî jî em bi xwe jî em hatin mesel li wê demê jî pêşmerga nêva Şingal û wê derê girt nehêlan em derbasî Şingal bibin telqe li ser me reavîtin tankê avê anîbûn meselin av bi dayîka de dikirin bi zaroka de bi her kesî de dikirin jî nefsa çawa sîstema Tirkiyeyê çawa dimeşînê eynî sîstem bû li wir de me dît. Bi rastî jî wan zanî heval Nûjiyan wê rastiya wan de xweya kirin. Yanî rûyê wan ê reş de xweya kirin. Hima êd weka heval Nûjiyan û ew şehîdên me dike şehîd bûyîn hemû hedef girtin ji ber ke rûyê wan ê reş dernekeve jî. Çi dibê bila bibê jî yanî em dibêjin şehîd Nûjiyan bila dilê te yê rehet bê, dilê te yê mirteh bê. Tiştê xwesteka te em ê îşele bi cî înin û em li pî soza te yîne, li pî xwesteka te yîne û em her tiştî ji her tiştî re min amade yîne. Em ser tirba Şehîd Nûjiyan in, salvegera wê ya. Li wextê pêşmerge bi navê pêşmergê di roj Tirkiya û qada pê destê xwe kiriye yek hatîn nêva xanê û Sinûnê. Wî çaxî hevala Nûjiyan ew jî li meşê de hazir bûbû. Wî çaxî karê ragihandinê dikir. Berî wî wextî jî hat pirsî û pirsyarê ji me dikirin. Mesela we çilo jiyan kir, we çilo xwe xelas kir ji destê DAIŞ, piştî fermanê we we çi jiyan kir, we çi zehmetî dî. Tiştê me yê fermanê û berî fermanê jî hevala Nûjiyan pirsyarê di hemû ji me dikirin. We çi zehmetî dî, Tiştê wê hemû em nikarin li vê derê bîne ziman, em bêjin wiha gotiye, wiha kiriye, wiha kiriye. Gelek hed û zehmet da, gelek tehb dî. Her cihekî nexweşî tê heba, zehmetî tê heba, mirin tê heba, kuştin tê heba, evana Nûjiyan xwe digihande wir. Wextê DAIŞ, heke şerê DAIŞ çêdibû, çû qemerê xwe ve çû pêşî. Heke meşeke a bi zehmet çêdibû, çû pêşî. Dihat nêv miletê Êzidî, keç û jinê Êzidî pirsyara jiyana wan dikir, pirsyara zor û zehmetiyê di wan dikir. Gelek pirs û pirsyar ji me dikirin. Hevala Nûjiyan ez ê bi xwe şahidê vî tiştî hevala Nûjiyan min qet nas dikir weke hevaleke çûn û hatina wê li ba me hebû. Berî şehîd bibê ne bi gelekî ez û ji Serdeştê û hinek jin em vêg re hatin. Min gotê min got em çin ba me got heta careke dîtirî û careke dî min hevala Nûjiyan nedî gelekê li min bi zehmet ket. Piştî gotî zê êm û nihatî gelekê li min bi zehmet ket şehîd bû. Meşeke li nêva xanî û sinûnê me kir ji ber wan pêşmergê di roj û ji ber wan însanê weka DAIŞ ê hatîn. Em çûn weke hêvî, weke ricayekê me got bila kuştin çênebê, mirin çênebê nê me destê me wa nekevê xwîna ye ku dî em 40 50 jin çûn heta me xwe kire wan xendeka jî û me hêvî jê kirin bawer bikî cinazê hineka şehîdên me di erdê bûn hineka dîtibû hinek jina ji wan dîtibû. Pêş re derneketin. Pişt re meşeke mezin bi hezaran însan em çûn me meş çêkir, silh di me kêşan, bi hezara telqe hatine me, hevala Nûjiyan û hevala Nazê Xwedê birehimînê û gelek hevalê dîtirê neh deh hevalê me li wê derê şehîd bûn. Du heval ji hevalê di gerîla hevalê di xort. Terempêlê di wan doşk û dibavê di wan dane ser gelekê em pê îşan. Em hemû hevalê ê ê li wê derê şehîd bûyî û hemû hevalê di vir şehîd bûyî û hemû şehîdê di azadiyê, xeta azadiyê û şehîdê Şingalê û şehîdê di 74 fermana ez şexsê hevala Nûjiyan de min li bîr tînin û em dibêjin Xwedê hevala Nûjiyan birehimînê. Û silavên me ji malbata wê, ji eşîra wê re heyne. Em weke keçikê ji malê dixwe, ji Şingalê em hevala Nûjiyan hesab dikin. Ew jî keçika Şingalî bû. Zor û zehmetî gelekê dî û Xwedê hemû şehîda birehimînê û em li pê şopa van şehîdan e. Em li pê xeta van şehîdan e. Bila dilê şehîdên me rehet bê. Em tu cara xeta şehîdê xwe bernadin. Şehîd namirin, şehîd namirin. Belê em jî îro di salvegera heştemîn ya Şehîd Nûjiyan de li vê derê hadir bûne. Îro roja salvegera wê ye. Em weka ragihandin her sal Şehîd Nûjiyan bi rêz û minetdarî bi bîr tînin, bejna xwe li ber hemû şehîdan ditewînin. Weka tê zanîn di wextekî gelekî zehmet de Şehîd Nûjiyan berê xwe da Şingalê û ji bo ku rastiya civaka Êzdî êşa wê, berxwedaniya wê ji reya giştî re ragihîne. Şehîd Nûjiyan bi Wêrektiyeke mezin berê xwe da Şingalê û li vê derê hadir bû. Dayikên me jî behs kir ku çawa Şehîd Nûziyan li ber xwe da û êşa civaka Êzidî, keda wan, berxwedaniya wan ji raya giştî re parve kir. Em jî wek şagirt û şopdarên Şehîd Nûjiyan di piştî ku demeke dirêj em tevlî nav ragihandina azad bûn, me cihê xwe di ragihandina azad de girt. Me jî xwest ku çawa Şehîd Nûjiyan dixwest rastiya civaka Êzidî ji bo civaka Êzidî be deng, be reng Me jî xwest ser wê armancê, ser wê şopê em bimeşîn û em tevlî nav ragihandina azad bûn. Şehîd Nûjiyan ew hedefa wê bû ku her jineke êzidî rabê ser xwe, ji bo azadiya xwe tekoşîn bike, ji bo azadiya hemû jina jî ber xwe bide. Şehîd Nûjiyan dema ku li vê derê hadir bûyî bi dayikên me re dema sihbet kirî, pê re axivî, pê re jiyan kirî, Pêwîstî dît ku ragihandina a jin li vê derê bête avakirin û li vê derê kar û xebat bête meşandin. Em karin bêjin ku di çawa ku di sala 2014 sê heşt. PDK'ê ji pişt me baz da. Şehîd Nûjiyan ew dîmen hemû dane xweyakirin, rastiya wan da xweyakirin. Ji ber wê ke jî li sala 2017 li Şehîd Nûjiyan ji aliyê pêşmergeyên ku bi navê Peşmergê Roj li nêva Xanê Sinûnê hadir bûyîn hata hedefgirtin. Ne care yekemîn e hevalên me têne hedefgirtin. Her wisa em dibînin ku Şehîd Nûjiyan jî bi wê zanebûnê hate hedefgirtin. Em weka ragihandin her sal di Şingalê de Şehîd Nûjiyan bi bîr tînin. Me dixwest em vî tiştî bêjin û em bêjin şehîd namirin û her tim jî em ê li pê şopa şehîd Nûjiyan bin û em ê keda wê li erdê nehêlin û em soz didin ku heya ku ji me tê em her tim li pê şopa şehîd Nûjiyan bin û em terka xeta rast nedin û em her tim rastiyê civaka xwe bidine pêş. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Destpêkê em ê Şehîd Nûjiyan em bîr tînin. Îro ê salvegera a Şehîd Nûjiyan e. Ê endamên TAJÊ û em wek hevalên Nûjiyan ê em ê tevlî ê vê daxuyanê bûn. Ê heval Nûjiyan ê kedeke mezin ê ber civaka me de ê dît. Yanî ê rastî xwe ya kir, ê ferman ê xwe ya kir. Wextê şervanê di serokatî jî ê gelê me ê zidîya ve hatîn ê heval Nûjiyan ê xwe ya kir û rastiya ê dijmin yanî herdîm xwe ya dikir ji weke yanî ê dijmin ê kira hedef û mixabin yanî heval Nûjiyan ê şehîd ket. Em jî wek ragihandin em ê dû şopa heval Nûjiyan bin, em ê dû xeta heval Nûjiyan bin û em keda wê em keda wê hûnda nakin. Çendî sal ev zor û zehmet dan têkoşîn hêz û xîret Çendî sal ev zor û zehmet dan têkoşîn hêz û xîret Li ser milan laş û darbest tev ji bo te heyîn û jiyan Li ser milan laş û darbest tev ji bo te heyîn û jiyan Tev ji bo te Kurdistan.